جێدەرên ڕەوانگەها سووریە یا مافên مرۆڤ تەکەس kirin ku ji êvara doh pênşemê ve heta roja îro 41 kes di encama bûyerên tundiyê de li zindana Xiwêranê li bajarê Hesekê jiyana xwe ji dest dan. 16 ji wan endamê rêxistina Dewleta İslamî Daeş bûn û 20 esayîş û nobedarên zindanê bûn û 5 sivîl bûn. Lê li gorî daxuyaniya hêzên ewlekariya hundirî ya ku îro hate belavkirin, yek ji esayîşa şehîd bû û heft birîndar bûn û sê sivîl hatin kuştin bi destê endamê Daişê. Li hêleke din, hêzên leşkerî karî bûn di duwa ji wan 5 endamên Dewleta İslamî yên ku ji zindana Xiwêranê reviyan bi sedema wan bûyeran bigirin. Lê çarenivîsa yên di taniha nediyar e. û heta niha nasname û neteweyên wan û ka ew di serkirdayetiya rêxistinê de ne yan na nediyar e. Girtina herdu endaman pêk hat di dema ku hêzên leşkerî berdewam bûn di livê xwe de li derdora zindanê û taxên nêzîkî wê. Di yek demê de firokeyên hevpeymaniya navdewletî jî li ezmana difiriyan û dengê teqînê li deverê dihate bihîstin. Hêjayî gotinê ye ku ev êrîş ya herî giran û herî mezin bû ji dema hilweşandina rêxistina Dewleta İslamî Daeş wek hêzeke ku hin deveran kontrol dikir di avdara sala 2019 de li ser destên hêzên Sûriya Demokrat û hêzên hevpeymaniya navdewletî. Doh roja pênşemê bi boneya salvegera dagirkiriya Tirkiye li ser Efrînê, nivîzgeha ragihandina Efrînê ya Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriye Yekîtî, rapora xwe ya heftane a jimara 181 ya taybet dibin navnîşana Efrîn dibin dagirkiriyê de belav kir. Rapora navborî tîne ziman ku Tirkiye bi hevkariya çeteyên wê ji millîsên girêdayî hevpeymaniya Sûriye ya İxwan el-Muslimîn di hijdê avdara 2018 de Efrîn bi mebesta têkbirina hebûn û rola Kurdan li Sûriye û rêgirtin li destkeftiyên Kurdî yên rewa dagîr kir. Ku Efrîn ji navçeyek aram kire navçeyek nearam bi sedema serberdayî û gendelî bin pêkirinên hovane û guhertinên demografî li dijî Kurdan. Her wiha rapora taybet ya navborî bi hûrgilî bin pêkirin tewanên mirovî yên Dewleta Tirkiye û komên terorîst yên girêdayî wê li Efrînê belgeh dike. Komkujî û êrîşên li dijî sivîlan ku jimara şehîdên sivîl yên dagirkiriya Tirkiye giha 300 kes di nav de bi dehan zarok û jin hebûn û her wiha birîndarbûna 1000 sivîlî ji bilî şehîd û birîndarên YPG, YPJ û hêzên esayîşê. Her wiha rapora navborî di dirêjiya xwe de behsa qirkirina zêdetir ji 250,000 kesî û qedexekirina wan ji bo Efrînê û bicihkirina zêdetir ji 500 malbatên çekdarên girêdayî Tirkiye bi mebesta guhertinên demografî dike. Divan 4 salê borî de Efrîn û gundewarên wê rojane rastî hemû corên binpêkirinên nemirovî tên ji kuştin û girtin û revandinê ku bi dehan ji rêxistinên mirovî wek Efrîn Post, Rewangeha Sûrî û Desteya Yasayî ya Kurd wan binpêkirinan rojane belgeh dikin. Li aliyekî din, rapora taybet ya Partiya Yekîtî bi ferehî behsa guhertina çandî û xwendinê û zordariya olî li ser xelkê Efrînê û terîb û tetrîkkirina navçeyên jêr desthilata dagirkeriya Tirkiye bi mebesta guhertina nasnameya wan navçeyan dike. Dewleta Tirkiye û komên çete yên girêdayî wê di nav van 4 salên borî de ziyaneke gelek mezin gihandine jîngehê ji şewtandina daristan û birîna daran, her wiha xerabkirina cihên şûnwarî û dizîna wan bi mebesta navbirina dîroka navçeyên û guhertina wê.
د چارەمین ساڵڤەگەرا داگیرکریە تورکیەدا نڤیزگەها ڕاگەهاندنێ یا پارتیا یەکیتی د درێژاییە راپۆرا خۆدا تینە زمان کۆ دەولەتە تورکیە و کۆمێن تەرۆریست یەن گرێدایی وێ هەموو جۆرێن بنپێکردنێن نەمرۆڤی تا بکارئانینە چەکێن قەدەخەکری لە دژی عەفرین و خەلکێن وێ بکارئانینە و پارتیا یەکیتی دوێ راپۆرێدا بانگ لە جڤاکە ناودەولەتی دکە داکۆ برۆلا خوا رابن ji bo nehiştina dagirkiriya Tirkiyê li ser serweriya Sûriyê. Ji aliyekî din ve û li gorî zanyarên gogihana Bersif TV doh pênşemê bajarê Efrînê û gundewarên wê ji aliyê deverên rejîma Sûriyê ve rastî topbaran hatin û di encamê de 6 welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Di nav wan de 2 zarok û jinek jî hebûn. و نێزیەکی 30 کەسشی بریندار بوون ji bilî ziyanên maddî. Und Angela Merkel sind beteiligt, weil diese Regierung, die ehemalige deutsche Bundesregierung, hat Erdogan den Rücken gestärkt. ببۆنەیە چارساڵیە عێریشە تورکیە یا داگرکەر و ملیسên çekdar yên girêdayî wê û li ser vexwendina Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê û komela piştevaniya gelên jêrî gefê de doh pênşemê 20 meha çilla 2022 bi dehan ji revenda Kurd li Almanyayê li pêşiya balyozxaneya Rûsya û Amerîkayê li bajarê Berlînê li hev kom bûn bo şermezarkirina binpêkirinên dewleta Tirkiyê li herêma Efrînê. علی کەمال ئەندامێ کۆمیتا ڕێڤەبر یا پارتیا یەکیتیە دەموقراتا کورد لە سووریێ و یەک و دخواپێشندانێدا بەشدار بوو گوت ئەم هاتنە ڤر ji bo em bi dengekî bilind bêjin ji dewletên xwedî hêz got tiştê çê dibe li Efrînê ji dervê qanûnê ye û em dixwazin ew dewlet alîkariyê bikin bo Tirkiyê ji Efrînê û hemû deverên dî li Sûriyê derkeve. Ji aliyê xwe ve Diktor Kemal Sîdo şêwirmendê karûbarê Rojhilata Navîn di komeleya piştevaniya gelên jêrî gefê got me dûna me radestî balyozxaniya Amerîkî û Rûsî kir ta em ji Serok Biden û Putin bixwazin ku rola xwe bo derxistina artêşa Tirkiyê û hêzên radîkal ji Efrînê rabin. Hêjayî gotinê ye گودنا me ji balyozxaniyên her du welatan Amerîka û Rûsya re hate radestkirin. Têde daxwaz ji wan hat kirin ku zextê li hikûmeta Tirkiyê bikin da ku dawî li dagirkiriya xwe ya li ser herêma Efrînê û hemû herêmên dagirkirî bîne. Herwiha daxwaz ji civaka navdewletî jî kirin ku bi erka xwe rabe di derbarê Efrînê û hemû herêmên Kurd yên dibin dagirkiriyê dene. em bilin em dengê xwe bilind dikin em dixwazin bi alemê gînin em bidin naskirin ev tiştê dibe li ser vay qanûnê re ser vay zagonê re em dixwazin welatên bihêz alîkar bin bi me re Tirkiye ji Efrînê û ji hemû deverên Kurdî û Sûrî derkeve ji ber ku ev tiştin nedurist e tiştin nerast e zehmetî ye ji ber wê em dixwazin kesên serbixwe partiyên Kurdî saziyên serbixwe kesatiyên serbixwe nivîskar hunermend kesên xêrxas Kurdhez Kurdperwer li dijî va karên tên kirin rawestin û dengê xwe bilind bikin û em ê her dem jî dengê xwe bilind bikin heya çareser dibe. îro em hatine biderên pêşiya balozxaneya Amerîka berî revsahetekê em pêşiya balozxaneya Rûsya bûn di salvegera destpêkirina êrişên hovane li ser xelkê me li Efrîna Delal endam hevkarên komeleya piştevaniya gelên jêrgefê li biderê kombûne me du nameyên taybet ji bo Serokê Amerîka Biden û ji bo Serokê Rûsya Putin birê kirin. Dixwaza me ew bû ku ev her du welat di dagirkirina Efrînê de beşdar bûn ji ber ku ya bêdeng bûn ya jî rêdan
فروقين جنگيين دولة ترك ارشي عفريني بكن دوان نامندا ام دخوازن كو تشتين كو تسري خلقي مال وداري بروتستو بكن بناف بكن وتشتي بيوست بكرن جبوكو ارتشا دولة تركا داگركار اسلام جيين سوريا جي عفريني دا كفن وخلقي ما غدرن مال الخوا نافدارن جتوني غدرن عفريني دالان لبنه مزگفتا النوری لموصله قاتن مجگهک سرسالا دوازدان هاتنا دیتن. اف دیتنا گرنگ ارکولوژیک ده انجاما لکولینن کوبری نوها بچار مهان ده چارچوویا پروژه احیاء روح الموصل دست به کربو ته. مزگفتا النوری کو یک جه گرنگترین شونوارن باجیره هیجی دبن چافدیریا رخستنا پرورده زانیست و چانده یا نتوین یکبوی یونیسکو دا تی رستورا کرن. هیجای گوتنیه کو مناره مزگفتا النوری ده حزیران 2017 ده جبر تقا منین کو جعالی چتین داعشه و هاتبون بجه کرن ویران بو. تی پلان کرن کو دداوی سالا 2023 ده کار جبو نو کرناوی بداوی ببه. وزارة وگوهستن اتصالات و تکنولوژیا زانیاریان یا سلطنت عمان دوه پنجشنبه لباجار مسقط دستورنامه یک داکو کاروبار وگوهستن ین کوتن جبو جنان لسر اپلیکیشنا او تاکسی هاتنا وقتاندن. اوه بنه آجوکرین جن این لپایتخت عمان مسقط دست پیدکه به مبستا کو لباجارن دن و دداویه دا لسرانسر ولید برفره ببه. او تاکسی ده سالا 2018 ده دست بکار خوکر لی بسدما کووید 19 و پر زرار دید.